Li gundewarên Şamê him jî Bakur û Rojhilatî Sûriyê gel û bi taybet karmend û karker ji ber rewşa aborî û bihabûna kel û pelan derdikevin xwepêşandanan li hemberî hikûmeta demkî. Di wan xwepêşandanan de dibêjin ku divê hikûmet şert û mercên debarê baş bike û mûçeyên wan ên heyî zêde bike. Li gelek herêmên Sûriyê gel ji ber rewşa xwe ya aborî dadikevin xwepêşandanan. Li gundewarên Şamê karker daketin qadan û xwestin ku şert û mercê wan baş bibin û mûçeyê wan zêde bibin. Li bajarê Elkeswê yê gundewarên Şamê jî karkeran anîn ziman ku bi vî mûçeyê heyî nikarin devara jiyana xwe bikin. Şêniyên bajarokên Tilbirak û Şedadê jî li qadan bûn. Di xwepêşandanan de xwestin ku pêdiviyê wan yên xizmetgozariyê pêk bînin û pirsgirêka wan ya aborî çareser bikin. Ev du roj in jî li holê riya sereke ya ku ji hêla tankerên petrolê ve tê bikaranîn ji aliyê gel ve hatiye girtin. Xwepêşandêran li dijî krîza avê ya berdewam, bilindbûna buhayên sotemeniyê û kêmbûna xizmetgozariyên tenduristî nerazîbûn nîşan didin. Her wekî diyar kirin ku eger tedbîrên pratîk ji bo çareserkirina pirsgirêkan bi taybetî av û sotemeniyê neyên girtin, dê xwepêşandan dewam bikin.